Redkirina navdewletî ji bo federaliyê ku partiya PYD ji aliyê xwe tenê ve li bakurê Sûriyê ragihandiye, berfirehtir dibe. Aliyên navxweyî yên Sûriyê her wiha aliyên herêmî û navdewletî wê yekê bi pêngaveke tekane wesf dikin û red dikin. Tevî ku partiya PYD hemû rêkeftinên xwe bi aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê binpê dike û rêkeftinan bi aliyên Ereb û Xiristiyan û Turkmaniyan re pêk tîne û wan tevlî hêz û rêveberiyên xwe dike. Hevpeymaniya Hozên Ereb û Turkmanan Federaliya ku PYD ragihandiye red dikin. Di daxuyaniyekê de Hevpeymaniya Hozên Ereb û Turkmaniyan doh ragihand ku tenê gelê Sûriyê dikare şêweyê hikûmdariyê li Sûriyê destnîşan bike û PYD bi mîlîşeya ku krîza Sûriyê îstiqlal dike ji bo ragihandina federaliyê li bakurê Sûriyê wesf kir û redkirina xwe ji wê yekê diyar kir. Ji aliyekî din ve berpirsekî di Wezareta Derve ya Misrê Federaliya ku partiya PYD li bakurê Sûriyê ragihandiye red kir. Wî berpirsê Misrî ku nexwest navî were eşkerekirin ji rojnameya 24 ya Îmaratî re ragihand ku welatê Misrê dabeşkirina xaka Sûriyê red dike û ragihandina PYD ji federaliyê li bakurê Sûriyê pêngaveke ne cihê pêşwaziyê ye. Ji aliyê xwe ve Hevserokê Encûmena Sûriyeya Demokratîk ya bi ser PYD ve Heysem Menna redkirina xwe ji ragihandina federaliyê li bakurê Sûriyê ragihand. Menna tevî ku ev demeke bûye hevalbendê PYD, doh di daxuyaniyeke fermî ji aliyê Şepêla El-Qemeh re ragihand ku ew wekû Şepêla El-Qemeh bi biryarên partiya PYD sebaret federaliyê nepabendin. Her wiha redkirina xwe ji ferzkirina biryarên yekalî ji aliyê PYD ve li ser Encûmena Sûriyeya Demokratîk diyar kir û bangê li aliyên beşdar di wê proseyê de kir ku li biryarên xwe vegerin ji bo yekrêziya pêkhatiyên Encûmena Sûriyeya Demokratîk ji aliyê siyasî û sivîlî û netewî ve. Her li ser vê mijarê doh di peywendiyeke telefonî de bi Wezîrê Derve yê Rûsyayê re, Wezîrê Derve yê welatê Qeterê Mihemed bin Ebdirehman Al Sanî tekezî li ser gûrkirina hewldanan ji bo gehiştina alîkariyên mirovî ji bo gelê Sûriyê, her wiha parastina yekîtiya xaka Sûriyê kir. Cigirê Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê Mark Toner jî ragihandibû ku Amerîka îtîrafê bi herêmeke xweser ji bo Kurdan li Sûriyê nake. Her wiha tekez kir ku Washington piştgiriya yekbûna xaka Sûriyê dike. Her li ser mijara Federaliya Bakurê Sûriyê ku ji aliyê PYD ve hatiye ragihandin, Rûsya jî dijatiya xwe ji wê yekê diyar kir û rijdbûna xwe ku tenê gelê Sûriyê xwedî biryar e sebaret şêweyê hikûmdariya pêşeroja Sûriyê diyar kir. Ji aliyê xwe ve jî Tirkiye projeyên xweserî ji aliyê partiya PYD ve li Sûriyê red dike. Berpirsekî di Wezareta Derve ya Tirkiyê de ragihandibû ku ragihandina federaliyê tenê ji aliyekî ve bê sûde ye û tekez kir ku Enqera piştgiriya yekîtiya xaka Sûriyê dike.